خملا ولات جارك إذن سلام ورا استماشوان هجا از أورو لپایتخت هرم کردستان الهول رمک و ناوکی ویدن خلق دبیجن اربیل و ناوکی جی هولر یانجی هبلره اف باجار پیشکتی باجار اولی هرم کردستان دوان سالن داویدا به هر عالیه خواب ویا باجار کی گشتیاری و ناوندا بازرگانی از ایرو جبو خملا ولات جبو و رنگ و دنگه وی باجار و گوهزم ده فرمایز دنی تماشاوان نشان حاجی لقلعه هولر مک و یک جناو نشان وی باجار پایتخت هرم فدرال کردستان جی قلعه هولریه ev cih etkarım muhabbecim. Yani ji Sümeriyan, ji Asuriyan, ji Eyyubiyan, ji Osmaniyan, ji Cihuyan, ji Müslümanan, ji Kıldaniyan, ji Hristiyanan gelek pekateyan ra xwedî maltî kiriye buya war û wargeh. Bilindaya bedenên Sûrên qela Hewlêrê 32 metrone, bilindaya ji bahrê jî 431 metre ya qela Hewlêrê 2008 da jî ketiye weke mîrateya cîhanî ketiye listeya UNESCO'ya rojane bi hezaran kes seredana vî cihê dikin. Tabii qela Hewlêrê divê ez vî jî bêjim gelekî giring e li asla cîhanê ew qelaya ku berdewam her lê jiyan hebiye ev qel'a biye. Biryar ji bo restorasyonê hatiye dayîn. Tê restorekirin yê di Hezirana îsalda 2012 da xilas be. Li vira li giştî 527-530 xanî hebûne. Yani di nav vî bajarê de her ciyan hebiye. Lê 2018 da bi biryara hikûmeta Herêma Kurdistanê ev der hatiye valakirin anha weke remzekî weke nîşaneyekî ji bo ew geştyarê ku ji derve da tenê bibînin bizanin ku ev ciyekî çawa yek malekî tenê di nav qel'ayê da hiştine. Malbateke asî xweş Hewlêrê ne hatine li vira digerin. Keçikê malbatê jî hatine tasvîra dikin. Merheba jwara. Başî zahmet be bê vira. Kêjan? Kurdiyê te baş e? Ez kurmanc ew soran. Navê te bixêr? Diana. Diana. Oo. Diana ne şunek bu ser idareya soran va gundeke Diana. Li mintiqeya soran. Diana manawi çi ye? Mana Diana yani çi? معناه بالضبط نازانم بس خوي هالناوي منطقي خمانه Erê. اي تو Navê mintiqel te kirine. لا اخوي لسر منطقي Baş e. Xwayê te ne ev her dixwanim? خوش Xuşkê te ne? خوش كمان Xuşkê te ne? اورانيه Aha. وشهر Diana, منطقة Rania كردستانية. و tu jî Rewandos. راوندوس هي بس ماله Diana, Rania û tu jî Rewandos. Yan jî Hevraman. حورامان Hevraman. دبيت Navê te aslî çi ye? من فاطمه Fatma. Baş e. Hûn dibin qeyê hûn her sê jî cêwîn e bima wis hatin. We temenniyekin hûn çi ne? لا هاي فرق هي ما بين Farq heye. Hûn çi şol dikin? Karê we çi ye? ودكتوري دانا ودكتوري عامه وشو مختبره Doktor. O doktorê çi? Genel Doktorî cerrah, dan. doktorê am. Tu xanima hêja ez bim navbera we. Tu doktorê çi? من دكتوري عام Düz doktorê am. Bale. Doktorê am yani cerrah, genel cerrah. Baş e. Kalbê mi değişe? Gel o çare wî çi ye kalp? Hûn ji kalp jî fêm dikin? لا Dilim değişi, dilim. درجة Dilim او değişi. كوليسترول Kolesterol. كوليسترول كم كم Belki aşk be babamız da. احتمال شيء Ne? Baş e. Revandus Khan tego ez şolete çiye tu çıkardı ki? من مختبر Muhteber yani çi? يعني تحقيقه Takika yani يعني çi? فحص خين Bahsi Khan yani çi? يا اخوي هرموي Çi هرموي diyeceğiz. Estene geçtim hadi. يعني Khan sarvak tuke çi yani tahkik Khan mahkeme. يعني فحص خين وفحص Bahsi فيتامين çi estene geçtim. يعني اقر Bir İngilizi bey zahmet ne be? بلاد كومبليت بلاد بيكتشر
مثلا Komplete plet picture. بلاد بيكتشر فيتامين دي كالسيوم كوليسترول هم وشتا يعني Ha evji doktore. اخوي مختبر Muhtabar yani kreçke pılçı pılç. Tisteki tenek işte. Das baş bin zor spas. Dibin peşa qala hewlere da yek ji cin herî popüler ye paytaxta Herêma Kurdistan Herêma Federal jî ev parkahanê ku cerat bêjin Parkê Şar. Hema ez xwe awha bikim. Li milê min ê çepê temaşevanê nêja bazara Qayserî. Li milê min ê rastê mizgefta ewşûna dîrokîl. Pêşa min qala hewlêrê piş min jî ew çarşiya navdar ya hewlêrê kesê ku ji derva da tenê ewil car ku nigê wan bi hewlêrê dikeve tên vira tên li vira xwalber hewza wêneya dikişînin fotoğrafa dikişînin bîranînê xweş vira ev qedehanê heman demî da şuna giştî çalakiyên em bêjin bo newrozê be bo rojên taybetiyên netewî be her çalakî jî li vir tên li dar xistin لبيني خاروان والرشوان ظالم داقنا والله دم قوس سزاران لبيني ممدان وسركوري لو دم قوس جيجو مار ويران تقاو باري من ذبم لي شوي وجي زي شو راموساني لسريكة قزمو هيزا ظالم داق بسك بسك رشد دابين اخواري تخالف شي كي هوري Ezmenî li bazara Qayseriya ku di süd sal emrê wî heye çayxaneyekî navdar heye. Çayxaneya Mam Xelîl Cerat tê gotin ku heftê salin ew berdewam di xizmeta xelkên hewlêrê û geştiyaran da ye. Çîrokekî taybet heye. Yani ew çayxaneyên bi vî rengî li tevayê Herêmê Kurdistanê gelekin li gel çayxaneya Mam Xelîl çayxaneya Meçko heye li Silêmanî çayxaneya Şahap heye li gelek deverê dinê taybetekî vî çayxaneyê heye dixwazim ji bo we veguhezim di tehma çayekî da em ê hin rûnên li gel were Mam Xelîl xeber bidin محمد اخ خليل نفسه مام عزيزي فرما زبني ام براريني دانش روجا وبخير سلام الوبر بين ما مصلح وردان شاتو داش هم كدابش وارن ازمني وارن رجال بنيرك هكا ماشي عزيزي بخير وساتا ناوي تم محمد بري كريم مام خليلي بري تماشاواني نجا مام خليل ev zilamê kul piş min e. Di 2015 da rehmet kiriye heta wefata xwe jî heftê sal berdewam ew ê vî çayxaneya hanê birêve biriye ku yek ji remz û navnîşanên hewlêrê ev çayxaneya Mam Xelîl hedna wî bazarê da cihekî tenge cemaetekî xweş ya roj baş li her hemiyan cilûbergê xwe rengîn taybet ha geştiyar ha Kurd ha Ereb ha Türkmen hatine çaw xwe dixwin Çêroka viraçiye ez ê ji Mihemedê Mam Xelîl bipirsim. بخير Merhaba. سلام Bavê te xwe derhema xwelekê heta wefata xwe her vira birêve bir. بري Dema rehmet kir berî ku rehmet geştere got tê vî şolê berdewam bikî çi goştere مامي من وشي رحمتي فاكر من بردوام من لسوي شكي 2015 ميرا كبام خوايك li kê derê bû tu nelbir bû من لاوروبا من درب tu ji bo çayxanê ji Ewropa hat piştî wefata bavê te ji bo çayxanê tu ji Ewropa hatî karî te baş bû wera الحمد لله كان من زور باشو الحمد لله هيك مشكله منو بو بس من لبر ايرا لبر يك تاريخي رمزه شي هوليري تاريخ شي هوليري ودوميش حتى سالم خليل يعني خدمته شي باشي لو تخاني كده خدمته شي هوليري كدوا وحزم لك او حتى صالي بابم بهدر بتشي Temaşavanên hêjal hewlêrê yek cihek hûn divê bên bibînin û bigerin bazara Qayserî jê re tê gotin çarşiyekî wek dişibe kê derê wek dişibe çarşiya bin erd ya İstanbolê ciyekî dîrokî emrê vî bazara hanê di süd salin şesit dikan lê hene lê hûn ji xwedê çi miraz bikin xwarin vexwarin terzî cil û berk çi bêjim lokante, restoran,
her pediviye jiyana rojane hûn dikarin li vira durist bikin. Qey ez texmîn dikim tenê heke hûn bixwazin bi zewicin belkî cihêzî bû ku zavatê de nebejî. Wekî dinê hûn çi bixwazin li vî bazara hanê tê firotan salane li gor amarên Wezareta Geştiyariya Herêma Kurdistanê sala par 2 milyon û zêdetirî 2 milyon û nîv insana hewlêrê ziyaret kirine. Dema ku tên li qaleyê digerin, li parkê şer digerin, dûra jî berê xwe din vî bazara hanê tenê her çi ji wan re lazim bin distînin û dibin va biraderek min vira şekir durist kirin. Merheba qewet beşter. Çewayî çi eva? هو حلقومه لقمة تركيا لقمة Türkiye. Ew cigare bavêje, cigare nexweş e, cigare memnûa, zirare, tu ciwanî, tu xortî, tu zewicî? لا والله ايش لا Ellê bo çi, cigare ji bo zewacê divê ne baş e. Çi zanim çi. Karê te baş e? Hadi qewet beşter. Dest xweş bî. Kurd li kederê dünyayê hebin mêvan perwerin ez benî. Hewlêr. Axwazî dengê min xweş ba min tam li vira wî strana Hozan Serhet ya hewlêrê karibe gota. Li nav bazarê berdewam digerim rastî tiştê gelekî xweş hatim. Li vira bi taybet jî di Newroza da berî Newroza eleqeyek pir zêde ji bo cilûbergê Kurdî hene. Va ji wan ciha yek e li vira hema hûn çi bêjin difroşin temaşewanê nêje eva yew kumin û çi zanim qulaban e û çi bêjin her çeşît ew hene he. Ev ew hep vî rengî. Baş e bira. Xweş lê ha tewaw e. Tobe heram be. Tamam e. تماما زوج وانا Baş mı ye? زوج زوج وانا Zor zor. Ez biçim wal vira yek ewaş. Slav rez bazar bixêr. باش inşallah keka. من سر چاوی من سرت چاوی خیراتن sağ bin Ama inşallah. çi ne midane serê xwe ew baş mı? Ama evet biçika ama du ders yok. Ama Ne kedi be kaka baba? ve nabi baba nabi Modeleki işte baba işte. tînin bazar hewlêrê. Karê we çawa kar baş e. Kareme gele başa. Baş e. Kê distînin vana her Kurd distînin yan jî Nexê. turistçi. Biyani destini, Kurda destini, Arap destini, Türka destini, Herkes. biyani yani Aznebi destini yani. Ez vî jî bidim serê xwe temaşewanê nêja. Sakat yeksin. Awha. Hah, tezze bû temam. Ew carek Kurda ez yek, du sisê çar car kurdum. Ne? Maşallah. Ez benî sercimara hewlêrê 2 milyon û nîvin. Bajar helekî wî kevne şop heye û helek jî yê hewlêrê modern heye. Niha el şûnekî gelek modernim ku jê re dibêjin Empire World. Ev projeyekî modernizasyona hewlêrê bû ku piştî salên 2000 çêbûne hewlêr bi Dubayê ra îdî tê qiyas kirin muqayese wisa tê kirin dibêjin li rojhilata navîn bajarê herî ewle û yê nû Erbîle bi rastî jî wisa ye jiyan modern tê ava kirin sektora înşaatê gelek pêşketiye ew müteahhitê ku li vir kar dikin jî piraniya wan yani hejmarek zêde ji wan ji Tirkiye û Bakur'un her wiha hejmarek zêde xebatkar jî hene her çendî ji ber koronayê qebereya hinarde û hawardeyê navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê yan jî Bakur Herêma Kurdistanê da daketibe jî em dikarin bêjin ku qebereya İhracatı ya bazırganiyet nabera her du aliyan da salane 13 milyar dolar ev jî rakemekî zor başe. Yani berê hewlêrê em dikarin bêjin ku li Avrupayê jiyanekî modern tê tesis kirin ev jî ji van ciha yeke fermo em tozekî geştek bidin xwe di nav Empire World da zimanê min jî lê naz vire. Dibin.
لحولێرێ دەنگێکی ئەس بەوە دەدەم بهێستن ئەو دەنگێکە گەلە هون دزانن هەلبەت هەولێری بن دزانن دهۆکی بی دزانن زاخۆی بن دزانن لێ باکووری بە ئەگەرەکە هون دزان من بۆ چ ئەو دەنگێ وی دەنگبێژێ بە ناوێ حەسەن خوچەیە کو یەکەم گۆرانی بێژێک کل هەولێری یەکەم دەنگبێژێک کل هەولێری دەنگی وی هاتیە قەیدکردن ئەوە ئەو دەنگبێژە ئێ هونج مراد بێژن ئێ ال دکانێکی مەتەمەشاونە نێژە ئارشیڤکارێکی وسا خورد وسا دەولەمەند bi navê Emced qeseb heye ku xalê wî ew ê ku nav yekem dengbêjê Hewlêrê dengê wî tomar kiriye bi plaqê ew xalê wî bûye ku ew jî niha wî karê xalê xwe dike bi hezaran qaset hene bi hezaran çi dibêjin plaq hene bi dehan teyibên cuda cuda hene ku ew bi xwe jî Emced yani Xalê Emced mamoste Emced ji 1976 vir ve berdewam qasedên Kurdî, Erebî, Tirkî, Tirkmenî her kom dike eva jî bûye weke arşîvgehekî çi müzîka Kurdî, müzîka Tirkmenî li Hewlêrê ji ber ku nişteciyên vî şûne vî cîhanê pêştir Kurd bûne û Türkmen bûne ew ji wî çanda qedîm gelek berhevkariyên خوش لورانه تشتکی گلک عجبه یعنی ج پنجی و دودیا دا او عبداللطیف چاقماق یک دست به تومار کرنه کلیه ایجا ایروجی خارجیوی امجد به رنگی بخوادی وکه که ادناف خیال کتابم گلک فهمات و نه عبدالجلیل جهد بجم خی عبداللطیف و نه عبداللطیف چاقماقچی اوی هانه وگه هنسر اوی توز اکید کاری دنگ بده زحمت نبه خدمت اک جبو موزیکا کردی لحاتیه کرن لحولیری اوخ نوستالژی از بینیم مخواست از ویجی نشانی و بدم Ez beni li Dream City me, Dream City şunekî modern yê Hewlêrê kafeye gelek modern hene ew rengê modern jî dixwazim nişanî we bidim li vir navekî Fransî heye olala ez biçim hindir kala çi taybetmendî wî hene bi hev re em lê binêrin li Hewlêrê jiyana modern di çi rewşî de fermo navê kafeyê Fransîye helbet vê müşteriye wî jî Fransî bin yan jî nawan da Fransîye ne wan malbatek li vir heye ez biçim li gel wan qise bikim rêz û silav hûn Fransî ne Kurdî ne ne Fransî ne ne kafe Fransîye navê kafeyê holala holala erê baş e gelek ciwana holala Kurdê kê derê Kurdî Hewlêrê Kurdê Hewlêrî Berê hûn hemî malbatin li gel xanim û zaroka hûn Dalım berê hemû hatin baş e tu çi kar dikî karê te çi ye şolê te çi ye şöyle te muwazzaf le newt erê yani li cî petrolê karekî La petrolê, yes. ferqi newse Newt. baş e merheba ji te re jî مرحبا tu çawa başî زۆر سپاس navê te çi ye ناوی مەکارم mekerim بەڵێ mekerim بەڵێ çi manawî çi ye ئەوە خلاقە aha mekerim بەڵێ اخلاقه تشتك بلا مكشات تو مسيحي مسيحي بلا. بلا. باش مسيحي. ناوي هنك خريفات مالباتك مسيحي هاتيه في كافيه هنا بلا. فرنسيك وبشكل ورنجي فباشا وخوش حالا زۆر نبر زۆر جوانە زۆر خۆشە زور خوشه زۆر زۆر خۆشە باشه قال لك بنسفرادا مخواست او حولي را كلاسيك يا كفنا شوب لقال وي حولي را مودرن جي جبرات بيجن دريم سيتي يعني باجار خونکان بسورانی بیشن باجار خونان مال باته کی مخواست اسلاف دو باشه فرمو از بنی نوشی جنبه هولالا ام بچن ایجا دور دا بحثا تشتکی کرگو Infinity Room odaya bedavi bune به ترکی بیشن sonsuzluk odası odaya ki pırt haybete temaşamanın ایجا فرمو از بچم ورا نشانی و بدم که Infinity Room جیه کی چوای دبید Infinity Room da Brond. Wow.
Infinity Room temaşavanı diyeceğim. Odaya bedavi bu ne? Taybetmendiye bir odayı çiğe. Çar aliyevi hammin eynikin. Tukhal her dibini. Ana zanın çen havim durara. Ez yek, ez do, ez se, ez çar, ez penç. Ana belki hazar havcımı hebin. Odaya avqa hoş ve heyecan. Ev bir kafeye hani مگو دریم سیتی یعنی ل بازار خونان ل شهر خونان جیه که وها درست کرنه و وی کافه هانی روزن تایبت روزبود نیشان پیروزباهی داخوازا زواجی هر با ارگانیزاسیون تایبت لبرات کرن لگل موزیک کی خوش لگل موزیک کی گله کی هجا از نور مدبیم که از هر مزه هزیده ببم دناب نینی کارا داویه و چند متروه حتی که دریدشه شخوان ناویو آنها دویجم خیلی بمیلیون بمیلیارم او هنن هم بیشن چه هنن ev lampehani hene renk berengin ligor konsepti ligor daxwaza malbata ciwana evin daram odayki wiha dirist kirine ax ne rojbuna min ez pîroz bikim ne ez nebêjim ne rojbuna min ez pîroz bikim ne nizamçika min ez çi bikim ne nizamçiye ez çi bikim lê odayekî gelek xweş e ez wiha pozek jî bidim رنگ دگش که زحمت نبه سپی رنگ به رنگ ببره خوامات oda xewnان زیده تر oda xewnê bayê xewê bayê gelekî xweş hekek weriya we jî bi hewlêrê ket we xwest hûn rojbûna xwe pîroz bikin yan jî organîzasyonekî taybet bikin berê xwe bidin Dream City û bên li vî kafeyhana xweş holala ku navekî Fransiyê hûn dikarin her cure çalakiyê xwe bikin yek jî tiştekî din ez bêjim weke vî odayê tenê li Japonyayê odek bi vî rengî heye temaşevanên hêja ew jî odayekî dibe hêj viyan mezintir li gor rêvebirê vî kafeyehanê tiştekî wiha çêkirine xweş e em jî modernîzmê heq dikin û ev jî ciyekî wisa ye. Ferma ez beni.